Nuha bi xêr û xweş bin temaşevanên Berbang TV. Bernama kevneşopên me wek her car tevî wa ye û ez pêşkêşwana wê Leyla Çildergûşê xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja Mêvanê min î îşev mirovekî pir hêja û balkêş ji Fransayê birêz Mamedê Cimo ye. Mamedê Cimo ronakbîr e, lêkolînvan e, zanyar e, rojnamevan e, bi mirovekî têr û tijî ye û ez ê vî jî bêjim lê pê re jî gelek nefs nefs biçûk e. Mehmedê Memedê Cimo bibexşînin ji Rojava Kurdistanê ji dayik bûye. Xwendina xwe ya navîn hema li vir ji Efrînê tam kiriye û atestata yanê beşa zanîstî wekheviya bakalavriya bi zimanê îngilîzî tam kiriye. Sala 1984 a dest bi xwendina xwe ya bilind dike û Fakulteta Unîversîteya Aleppo ya Sûriyeyê de asta bakalavra di ziman û wêjeya îngilîzî de parastinê ev diparêze û dîploma xwe hildide. Sala 1988 dîsa di Înstîtûta Netewî ya Ziman û Şaristaniya Rojhilatê de dîsertasiya xwe diparêze û têma dîsertasiya wî wê carê jiyan û romanê Erebê Şemo bin. Dîsertasiya gelek berfireh tê nivîsarê weke 158 rûpêlê wê hebûn. Dereqa dîsa gelek bi zimanê Fransî û Kurdî yanê semînarên zanîngeha Sarbonê de li Parîsê dereqa romanê Kurdî ji sala 1935 1987 lêkolîn dike. Yanî sala 1990 jî îdî bi asta perwerdaya pêşketî yanî em Em dixwazin bêjin wekî zanîna xwe hê berfireh hê asteke bilind dike di Unîversîtê de Sorbonê li Parîsê de dîsa dîsertasiya xwe xwey dike û vê carê têma dîsertasiya wî Dereqa Nemir Osman Sebrî Apo bû, ev analîza bîbliyografiyê bû. Ev jî dîsa gelek yanî xebateke gelek berfireh bû û weke 189 bi 189 rûpêla bû. Ez piştre dîsa dereqa Nemir Cegerxûn jî yanî bernameyê wî hene. Ez dixwazim bêjim çaxê gelek gelek berhemê wî heye gelek ez êdî nabêjim çiqas semînar bajarê Fransayê cuda cuda zanîngehê Fransayê cuda cuda de derbas kiriye û derbas jî dike heta roja îroyîn biborîne yanî saxlame me îro nekî ne baş e ez ê carna Qul qul çay jî vexwim. Erê ez evî jî bêjim çaxê gelek berhemê wî dereqa zimanzanînê heye dereqa dereqa gramara kurdî heye dereqa zaravên çayên kurdî li Sûriyeyê hene. Yanî yanî kar û barê birêz Mamedê Cimo pir e. Em bernameyekê de nikarin em her tiştî bêjin û karê û ev karê dike kiriye û dike rastî jî karekî bêhempe ye û xêncî wê jî ez evî jî bêjim wekî Rûpêleke malpereke wî ye bi şexsî heye û bi navê Osman Sebrî Apo Apo ye û di wî di wê di wê malperê de jî bawer kin ez xwe xwe evî malperê dişopînim pê re nagînim jî ez pê re nagînim ev her tiştê çi derexa ziman û tora me derexa kevneşopên me derexa wan çîrokên me ser her tiştî lêkolîn dike bi felsefî lêkolîn dike û ca wan tişta ez ez xwe xwe jî zendegirtî dimînim yanî çawa pê re digîne wan haqas kar bike. Û eger yek ji va temaşevanê hêja dixwazin helê berfireh nasa xwe bidine karûbarê birêz Mamedê Cimo, hûn dikarin herine ser malpera wî bi navê Osman Sebrî Apo. Ez evî jî bêjim çaxê Birêz Mamed Cimo çar yanî pênc zimana diaxive û ne ku tenê diaxive û dinivîse û dixwîne jî û berhema jî dinivîse. Eva bi zimanê xwe kurdî ye, erebî ye, fransî ye, fransî ye, îngilîzî ye û farisî ye jî. Eva bi kurtî dereqa karûbarê birêz Mamedê Cimo. Niha werin em mêvanê xwe, xêrhatina mêvanê xwe bikin û piştre em ê dîsa bername xwe berdewam bikin. Ez ê hîvî rêjê me bikim wekî mêvanê min bîne ser ekranê. Kerema xwe. Birêz Memedê Cimo ez zanim wekî Gelek hûn gelek vadê we tune ne. Yanî hûn gelek mijûl in lê ez îro kêfxweş im û spasiya xwe didime cenabê we wekî we îro wade dît û bûne mêvanê bernama Berbank TV û kevneşopiyên me. Yanî tu ser sera ser çava hatî û dîsa carekê jî ez spasiya xwe didime we. Xwişka Leylê vara te bi xêr. Em spasdarê te ne. Em gelekî spasdarê te ne. Ji roja ku me te nas kirî li Belcîka li bîro Perwîn Cemîl heta roja îro em dibînin tu jî mîna me çalakî eva serbilindiye serfiraziyê ji bo me. Îcar şeva te mîna xweş rêz û silavê me ji hemû temaşevanên we re, dostên we re, hevalên we re her wiha ji bo kesên ku rûpela Osman Sebrî jî dişopînin derdikin. Fermo. Spas gelek dîsa carekî gelek spas ez dîsa dibêjim ez gelek kêfxweş im îro hûn bûne ez hin ma nas dikim hin jî hûn bûne mêvanê bernama min. Pirsa yekemîn eke ku min hêja jî got wekî ek Yanî malpereke we ya şexsî heye û vê malperê de carek we gelek vênek gelek xaşik danîbû, vêneke gelek xaşik danîbû û nivîsîbû jî binî de nivîsîbû çaxê ez ê niha bixwînim bi kurtî kesên di salên me re bi kundaxê jiyane hebe nebe dayika wî wiha Ev li xurcê de kirine. Ez ê bi hîvî bi rêjê xwe bikim. Ez ê hîvî bi rêjê xwe bikim bira ev ê yanî wêneyê bîne ser ekranê kerema xwe kek Dewrêş ev ê a ev wêne gelek gelek xweşik e. Min çaxê dît gelek bala min kişande ser û gelek rastî jî xweşik e. Min nisan me bi ken bi henekçî carna tiştê îsa dikir zarok dikirine xurcînê Wadê ez diçûme gund yanî lê min isa rastî jî nedim û te gelek jî baş nivîse lê zarokê xurca min mankarê ev bûne zarokê serbûnê îro ev zarok bûne zarokê serbûnê û yek sorbûnê Farîzê yanî ev zanîngeha bilind e di Fransayê de îro evna bûne zarokê vê sorbûnê û yek jî ji wan tu yî keko kerema xwe ez dixwazim hinekî tu Dereqa ev zarokiya xwe xwe ya xurcê bikî yanî vê demê bikî. Belê. Belê navê Mamedê Cimo navê kalê min e Mamo. Îca gava ez bûmî pîrka min diya min ew navel min kir ji bo wekî gotî rêza kalê min bigire. Ji kalê min gelekî şa bû bezî çû Efrîn û ew qurbana kirî û nizam çawa vî rengî bû. Ew navê kalê min e. Wekî çawa Kurd tim navê kalê xwe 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 diya xwe ba pîrên xwe. Navê me de heye ev tişt erê. Ev tiştekî baş e, ev tiştekî girîng e. Çima? Çimkî ew girêka miletiyê wenda nabe. Eger em dev jê berdin ew girêka miletiyê wenda dibe. Yani sus dibe, qels dibe, ditixe diçe. Îca kalê me navê kalê me yî. Îca navê diya min jî Naz e, Nazo. Ew jî qîza Ûsê Hemê ye. Bavê min Ûs e, Ûsê Mamo Cimkê. Li gundê Şodêrê bûye. Ez jî wekî gotî li Şodêrê bûm. Îca pê re helbet em êzdî ne, êzdiyê pîrê Eslanekan e, lê em gund giş bavekî ne gundê Şadêrê. Ji em ji Diyarbekir hatine, xaltî ne. Yani Şêx Mirzayê Anqos serekê me bûye. Îca helbet serekê me bûye, lê çîroka dîroka çayê Kurmênc ji êzdiya dîroka ku dewlemend yani hemû çayê Kurmênc hemû giştek êzdî bûn, giştek. Baş bere bere Müslüman bûn. Îca her malek her peyak ji çayê Kurmênc ji Kurdaxê ji deverekê hatiye. Îca paşê gişka dane hevdi malbat dane çêkirin. Yani eşîr ji eşîra xwe hat, paşê eşîr tiney li çayê Kurmênc wiha bû. Îca em dîroka me bi kurtî ya Şêx Mirzayê Anqos e, yekî me Şero. Baz da reviyo, helbet ji ber Mislimana reviyo, ber Tirka reviyo, hat gundê Şodêrê ava kir. Dayikê me, pîrkê me, hemû giştik ji gundê derdora me ne, gundên Êzdî wekî Basfanê wan, Xezîwê. Îca wiha gundê Şodêrê şên bû. Li kolê min jî yek ji wê malbatê ye tê. Em 1960 em pirsa dirêj nekin ser ve ji dayika xwe dibin. Du sala xwendin me li gund kir. Wê çaxê Slav rêzê me ji Mihemed Enwer re hene ewî dibistana Xezwê û çend teve Şêx Birîm ew jî Kurdekî Êzdî ye. Mihemed Enwer hew jî Êzdî ne paşê Misliman bûne. Vêca wan gundê Xezwê min dibistanek çêkir. Heta sala dudiyê min tê de xwend. Gundê me piçek jê dûr bû. Wa salona berf bû, boran bû, der bû, geli dihat. Geli dihat rê dibirî. Ya em zarok em ê çawa biçin? He. Wekî diya pîrka min û kolkê min li Efrînê ne, aliyê diya min. Ez çûm Efrîn, salê sê de ez li Efrîn dixwînim. Berdewam kir heta bekelûra paş em çûne zonka Helebê. Êco me ew kir. Çûna deştê û ew ê bi roj jî ez kurekî tenê me tenha wekî çawa de Mihemed Emîn telayê bi tenê. Êco xwişk sê xwişkê me hene. Sê xwayê me. Malbetê de tu tenê yî kek. Kurekî tenê me. Bê wan xwe ke. Erê kurekî tenê me. Êco sê xwayê me hene, sê xwişkê me hene. Em gava diçûn deştê em biçûk bûn. De dayika me, dayikê Kurda giştek karê mal dikin, karê deştê dikin, her karî dikin. Yani bu bavê min ê pêş de biçe deştê ji bo kar bike, ji bo avdanê, ji bo zeytûnê, ji bo hinora kar pir e. Û dayika me jî helbet nan dikir sibe de radibû birbangî wekî hemû dayikên Kurda. Em li kerê dikirin, dikirine xurcê û em diçûne em diçûne deştê. Gelek xweş. Erê, co em diçûne deştê, em wê çayê 4 salî 5 salî anekî hebûn. Yê gava ew ê narekî min li înternetê dî bala min kişand. Wez hewa dim çawa em di xurcê de bûn, xurca kerê û em îro gihane Sorbonê û me deyn kiriye û me nivîsandiye û profesorên Sorbonê em nas dikin, ew jî me nas dikin, me daxwaz ji wan kiriye ew profesorê ku te sûret nîşan dide ew Pierre Lecoq e. Hem Kurd nas e, hem Îran nas e, hem Avesta nas e, her tiştî dayika dîroka me gî dizanî. Îca me ji wî xwest zimanê Kurdî bide, dersê Kurdî, gramera Kurdî ya kevin. Ewî do Avesta nas bû. Îca ji wê xurca kerê eşta em gihane wekî witî Fransa, helbet bi rê em bîr nekin apê Osman, yani ew wekî witî apê me ye, apê miletê Kurd e. Derexa apê Osman ez ê pirseke min heye, ez ê paşê tu derexa zarokê. Îca vê rêkê re em derbasî Fransa bûn, îşte Sorbonê me yani berhemê ku me kirinî ê fermî em bên maîtrise jê re dibêjin, paşê Magister, paşê doktora. Erê bi ber re yani hema deh qatkî me kar nivîsandine derket. Kalîfîka çawa zêde dibû yani. Belê, belê. Ber erd jî şov e. Yani ferhenga Kurdî, çanda Kurdî şov e. Dige mijar tê de pir tê de bixebitî, ji me jî kêm nekir û gotî çi bi me derket me kir. Belê. Di saetê de wa jî rastî jî yanê badile ve nîbû çaxê pîrka te ev bi nav te kiribû û heqa jî kêfxweş dibûn hîngê wan jî û tu jî qasî navê xwe derketî zêde ji saet xweş dîsa carekî jî. Dîsa ez min çi re got dereqa birêz dereqa nemir Osman Sebrî ne min dixwest evê pirsê bidim te çi re Eva yanî malpera xwe nav kiriye Osman Sebrî Apo. Yanî ez evî jî ez dixwazim çaxê Belê. Belê. Îca em li welêt li Sûriyê helbet polîsa do rapêyî me dikir, me xwe vedişart, me xwe ew dikir, me Kurdî dinivîsand, yanî me kotek jî xwarine. Îca pê re em bêgav dibûn derkevin derve edeba Kurdî, tora Kurdî anekî dest pê bikin. Aliyê Rûsya dest pê neket. Ne Baku, ne Ermenistanê, ne Mosko çê nebû. Yani saya hevala me çiqasî xwe ew kir dest pê neket. Pê re ya Fransa wê çaxê Enstîtuya Kurdî hat avakirin. Enstîtuya Kurdî hat avakirin. Îca hêvî derdiket. Hêvî kovara wan e Hêvî dest me ket di rê hevalên wekî hevalên Samî Ebdurehman wan berêz nemir nemirê Kurd wekî Bîstûn, Osman, Aso eva hevalê hevalê Îttîhad bûn, hevalê partiyê bûn. Di rê wan re Selahê Berwarî nemir di rê wan re me dikarî bi enstîtuya re bidibistan de çî posta li ser navê me hat kir. Navê me qedexeyê wan birre direviyan jî me nevêrî. Navê xwe eşkere bikira. Di wê yekê de hêvî digiha me, me hêvî xwe paşê me got opo tiştekî wiha heye li Parîsê em dizanin bed ew Kamîra Bedirxan salane bûrsekê distîne, milhakê distîne. Yani gava Enstîtuya Kurdî hat avakirin bûrs pir bûn. 10, 15, 11 ana gorî salan. Wê çaxê me pirsî me got ku opo tiştekî wiha heye got ka em bipirsin. Hele rast e ne rast e paşê me ew bikin. Me pirsî wekî gotî Apê Osman nivîsan berêz Kendal Nezo jî wî jî bersiv da got erê bûrsê me hene ji wê çaxê Apê Osman li ser gotina wî, li ser şîreta wî, li ser daxwaza wî çike avakerê enstîtuyê ye. Got eger bibe tu karibî ji vî xortî re ewekî mecalekî keysekê peyda kî û çêbû. Em tavirê hatin. Vê rêgê re. Paşê Apê Navbera we çi qas e yanî Apê Osman. Apê pir e Apê Osman 1850 bê ez 1860 yani xort bû yani wek xort pê re hatî Fransayê. Evet xort bû helbet em îca mala Apo ocaq e zaret e yani vekîlê ji Kurda giştî re Kurd hemû diçinê hemû diçinê li derê em jî li wir dihêwirîn Diçûnî me dinivîsan deyn dikir me rob dengî min gelekî tomar kirine sûretî min gelekî kişandine wiha paşê lê hat yani wê çawa enstîtuya Kurdî ava bû û min he bûrs zêde kire ca wiha bi dest me ket ca apê Osman jî helbet yani me ewa xwe ser çêkir master xwe ser çêkir ca apê Osman bo Kurda eweke ocaqeke roj e yani Rast e yani ziyaret rast e. Ji ber wê jî me navê kurê xwe pêşin kira apo. Navê kurê me yê pêşin opo. Gava em datî Belcîko belkî te dît. Ê yekê bû, ê li xurî. Erê wê çaxê ewa 1988 bû. Yani hem navê te hem navê malpera te yani wî ava kir. Ewî apo ew kir, apoyê biçûk bû. Paşê bere bere me internet malperê me hebû me gelek ew kir. Lê gava dor hate ser Facebookê apo ew kir. Apo peyda kir dayî Osman Sebrî Apo. Dê di wextek çû salek belkî neçû mij dest girt. Wa ma. Wa ma. Wa bû sihet xweş baş nema min got jî keko nema ev malpera te ne ku tenê wek malpera em çê dikin carna Tu rojekî de yanî eva wek lêkolînek e yanî gelek gelek pirs tê de têne safî kirinê û ne ku tenê yekê bêjim heftê yekê berdê yanî rojê yekê rojê na rojê rojê de carna du sê yanî berhemê nisa tên ez dibêjim yanî ça pê re digîne her tişt haqas ez hatim nehat ta ça zêdetir e ev çi niha yanî malperê de tê kirin ez evî dixwazim bêjim. Ez hatim nehatim xwişka Leylê ez tim ser xwendinê bûm. Tim ser xwendinê bûm. Jo bi dest paşim bi dest bi vîdeo kir. Vîdeo hêsan e tu kesê temaşevan, kesê guhdar tiştê ku te nivîsandine lêkolîn kirine. Tu pê bitî. Zêdek ev ka min ev dibe ez pê bakim çavê. Belê. Çênabe. Belê, fermo. Fermo. Erê, co me em giştî bine ku derê xwişko de. Berhemê min. Erê, vêca ji xeynî tişt miştê pirtûkên ku me wekî pirtûka gelek nivîsandine, lê paşê çi çand hebû, çi ferheng hebû, çi pirtûk hebûn ku rastê dihatim min notê wê radikirin. Notê wira dikirin. Dora 10 berhem dikanî bêjî. Her yek di 300 rûpel e. Eva cudayê ê ku ê dinin ê zankoyê ne. Îca ez li ser wan vedigerim û ez şirove dikim ew ferhenga me, dînê me, baweriya me yani her çiyê me ez ji nuh de dest pê dikim. Yani nêrina ziman hema nê ziman zimanê mirova giştkî çawa ziman ketî devê mirovan. Ê bi nêrinek me heye, bi nêrinek bi vîdeo wergî pêşkeş kir. Hema ziman wekî din na gelek berhemên pir ez ber re nagînim. Ez bela der Ev jî pê re nagînin bişopînin zanî pê re nagînê yanî Ha belê pira bor ji mir dibêjin lê mixabin ez bêgav dibim ez gîm çi gişkî belav kim. Gereke binivîsînim gereke belav kim ya no dereng dibe ez li bendê xwendevana bisekinim temaşevana Ê dibên rojê vîdeok bes e. Ê vîdeok têrê nake. Ê min niha sedî li bendê sikinî. Niha du bendê ye. Gerekê bê nivîsar bê pirtûkirin ev her tişt ku çavê yanî vîdeo derxin yanî ev bikin. Baş saet xweş ku yanî pirs gelek in lê ez dixwazim niha em derbasî ser mijara xwe bin yanî mijara dereqa êzdîtiyê. Yanî dînê êzdîtiyê yanî dîn yanî bawerî bo min hele baweriyê eva gelek kevnar e. Em zanin çaxê dînê me gelek kevnar e. Êzdîtî yekemîn bû çaxê yek xwedê heband yanî temamiya dîne berî her tiştî yek xwedê heband. Ez dîsa zêde jî bêjim ne ku eva dibêjin êzdîtî eva havênê Temamiya şaristana mirovatiyê ye yanî evî tiştî jî dibêjin lê çima çima ev baweriya me baweriya me nebû dînekî rêbir keko yanî cê xwe layiq negirt nava wan dîna de yanî derxwe wî tiştî çi dikarî. Belê. Helbet gotina ku dirêj e bi di vîdeo xwe de gelekî deng kiriye ser. Ez ê bi kurtî wermê. Gotina dîn Erê gotina dîn ya jî ayîn eyn ya te got eyn ferhenga kurdî de yanî du tişt hene. Te du tişt hene te dibî eynê hevin. Eyn eyn eynê hevin. Îca eyn çi atom e. Mêr û jin e. Pozîtîv negatîv atom notron proton e. Du tişt in. Te dibî eynê hevin. Ên hevin. Mêr û jin ên hevin. Erê. Îca eyn gereke cotê wê were peyda kirin. Cotê wê dib ser dikeve. Dibe deyn, bal û dêna xwedayê, bal û zêna xwedayê, zeyn, eyn, deyn. Îca bû dîn. Îca dîn çi ye? Her tiştê hebûnê moderî ye ne we? Ya tiştekî bo destê xwe bidê vir wir moderî ye. Lê aliyê xwe yî pêl heye, onde, aliyê xwe yî manewî heye. Nabe bê manewî be. Yani çi qasa tiştên hebûnê de heye, kaduz be, roj be, erd be, muşterî be, çi be, gereke aliyê xwe yî manewî hebe. Ji bo pêşenosiyê dibêjin ond, pêl. Lê ji bo gotinê di ferhenga em di mane, manê xwe heye. Yani gotine gereke manê xwe hebe. Îca dîn jî, dîn jî felsefa jiyanê ye. Felsefa jiyanê gava ev zimanê ku ketî devê me, me bere bere bi tîp bi tîp, tîp bi tîp xiste devê xwe, xiste mejî xwe û tê de bi ci kir. Ew manê ku wa gotinê ku me em fêr bûnî, me kirinî ziman, me kirinî rêziman, di mejiyê me de rûniştinî. Meyî aliyê wî manewî felsefe ye, aliyê wî manewî dîn e. Ew dîn e. Her çi gotinekê bikî, yanî parçakî dîn tê jimartin. Ev bi geleperî dîn wiha ye. Îca ê me dînê me êzidî û honekî dînê Kurda cîroka dûr û dirêj e di warî siyasî de em hatine êxistin. Di warî siyasî de em hatine êxistin hate gotin û em tek Xuda dinasin. Ew ne rast e. Tek Xuda ne rast e. Çîkî Xuda jin jî Xuda ye, mêr jî Xuda ye. Her dik cotin ên hevin. Lê ewên din yektaperest û yeklaperest ew nazariyatê Bolşevîk û dîktatoriyet û erebî dibêjin la şerîke lehu hevalê xwe tune û tek û tenha ye ewa nêrîna yektaperest e wekî Cumhuriyê Fransa wan ê din. Di ferhenga me deyn tim dîn tim du tişt in. Yek roj berê erd û ezmên e. Erd û ezman modêl e, dê û bav e, Nötron proton e, pozîtîv negatîv e gihane hev di bû modêla xwe roj derket. Roj zade ye. Îca navê êzdiya êzdî yanê zade ye. Êzdî yanê zade ye, zindî zade. Îca Yezdan jî xwedawend e. Êzdî xwe layê rojê dibînin. Zade ye, êzdî ye. Êzdî xwe layê rojê dibînin. Îca roj berê erd û ezmîn eva modêl e û mejiyê me û ferhenga me û dînê me hemû li ser wê modêla tê avakirin. Ê mirova jî tatê me vê derê jî yanî avayên me Ewropê me jî dînê filetî jî şaxekê ji dînê me yî. Ji wê ferhenga me, ji wê felsefa me. Îca dîn vî rengî wekî gotî dînê me cot e, diwane ye. Min tim gotiye diwane du tişt in. Nabe tiştekî tenê, tiştekî tenê şaş e. Lê ew ê din hatin ji bo hukimrewaniya xwe ya siyasî gotin işte gereke tek û tenha be û dîktator be û wekî çawa li cema Stalîn çêbû, Lînîn çêbû, filan çêbû, cem Mislimana wekî çêbû. Na dînê me dînê girêkê ye. Zimanê me yê Rojava gotina girêkê kirin religion, religion. Ne? Bi İngilîzî wan dibêje religion yani dîn. Ê dîn çi ye? Wê çi religion çi ye? Tu di tişta dikî hevdi yani roj xwedawende ez eynî xwedawendim. Girêk di navbera min û rojê de heye. Bû religion bû girêk. Yani dînê girêkê ye. Ew girêka ku nava xwe girê didin, girêka ku stê xwe ew dikin, tişkî bû. Yani bibore çax em hinekî rind temaşevanê me jî baş. Yani her yek ji me yani Xwedê ve girêdayî ye. Xwedê ve girêdayî lê ew Xwedayê ku Misliman dibêjin ê dinê dibêjin ne weriye. Na ya me ya me cuda. Ya me feriştê rojîn e melekê tawus. Melekê tawus çi ye? Yani feriştê rojîn. Feriştê rojîn dibe paşa be, beg be, filan be ew xwe bi rojê ve girêdaye paşê eşîra wî, miletê wî, dewleta wî li ser wê rêçê, ser wê rojperestî diçin. De rojperestî çi ye? Tawusê eva nûra Xwedê ye dibêjin. Be nûra Xwedê tabii. Roj nûr e. Roj xwedawend e. Nûra xwe. Yani em jî tim girêkê girêdayî wê ew ên eynê xwe ne ji ber wê jî rojperestî êzdî rojperest in. Me ferhenga me dûr û dirêj e pehn e yani gerek pir pirsa bikî ez bere bere şirove bikim. Dînê ne dîkê dînê tek û tenha ew dîkê te dînê tek û tenha Müslüman wer dibêjin ya jî Bolşevîka wer got Cumhuriyê Fransa wer gotin çênabe hebûn tim cot e. Tim duwane ye du tişt bi hev girêdayî ez û partiya xwe ez û miletê xwe ez û paşayê xwe ez û dînê xwe fermo. Lê eger tu dînê mayîn dinêrî yanî dîn divînî çaxê gelek elementê dînê me yanî yanî baweriya me di nava van dîna de ne. Erê niha dînê me çi ye xwişka Leylê? Na dîroka Rojhilat û Rojava yek e. Ji ceme dest pê bûye, li Rojhilat dest pê bûye, li arî gotina arî yanî hor e, yanî awar bi îngilîzî, heure bi fransî, hor, roj, hewrîk. Îca ferhenga me ya Rojhilat û Rojava yek e. Aliyê manewî, aliyê manewî wa tidwî wa felsefa manewî ku bijî hinek ji we re şîrove kî ew e karê me yî, karê ariyayî yanî êzdiya, zerdeştiya, karê miletê arî ye. Kurd, Fars yanî çi miletê arî hebe. Ên dinên ku Rojavayê me bûn, xelkê me yê Rojava bû, ew heta roja îro em jê dibêjin tat, tat yanî koçer. Tat yanî koçer, erê. Îca ew giştik hatin cem me, li cem me şaristanî bi hev ket, jê digotin Mezopotamya. Mezopotamya nav avê. Avek li vir Dicle, avek li vir Ferat e, axa di nav avê de. Wekî çû Medîteranê dibe ava nav axê de, eva axa nav avê de. Îca ev xelkê Rojava giştî bûne zimanê Samî wergirtin. Ê me girêka me me ber nedido. No heta roja îro Kurdê me tat li kêlek me ne. Hatine Ereb kirin, hatine Misliman kirin lê tat in, ne Ewropî ne. Ne Ereb in ne der in. Em ji wan nabin, hew ji me nabin. Em nikarin. Belkî keçê wan û ayê wan ji me çelengtir bin der. Wekî Ewropiyan e. Lê Kurd nabin. Kurd nabin. Erê. Vêca va dirêjiya ferhenga ma kevn e. Ji wê derê ew kesê me yê Rojava kotinî cem e, bûne Somerî, Babilî, Aşûrî, Keldanî ev giştî xelkê Rojava bûn lê zaravê Samî wergirtin. Ji depên wan dep yani tabletên wan ên ku bi zimanê mîxî, bi Somerî, bi Aşûrî nivîsandine, giştik termên wan, gotinên wan giştik Kurdî ne. Yani Hamurabî filan bêvan gî gotinê Kurdî ne van. Felsefa ku tê de felsefa me yî. Paşê wa xelkî wa totonu robirine Misirê. Yani felsefa Misirê felsefa me yî. Gotin ê me ne. Naveroka ya manewî ya me yî. Lê çakûç û dest û huner û arşîtekt û hevane gê ê ravo ya ne. Ê wan e. Wekî çû tiştekî rihê wê heye, rih me on peyda kiriye û qalbê wê û kurkê wê ravoyê peyda kiriye. Dînê me ev, em dînê me maka dînoyî. Lê me çawa nikar biparêze ev Ê dava çîrokê siyasî ne ji xwe çîrok tiştê siyasî text û tacê me kete xwarê. Gava text û tacê me kete xwarê de sebeb pir in. Dê cewê tê şirove bikî çima text û tacê me kete xwarê. Kete xwarê ket nav destên evên talanker wekî gotî evên ku dîn nas nakin talanê dinasin. Evê ku êzdiyê me gava dibê tê xêrekê bi hoqosa milet dî paşê bidî me eva diwane ye. Girêk e. Yani tu pêşin hevalê xwe didî pêş xwe dibe girêk. Çênabe tu xwe bidî pêş hevalî ha. Ya lê pêşin gereke te hebî. Tu tune bî nabe ya tu xwe xera bikî wekî niha em dibînin pir milet hene bi navê azadî û demokrasiyê xwe xera dikin. Ê çênabe gereke te hebî. Te hebî dengkirin ser çênabe wek milet wek nivîskar wek kes wek rojnamevan te hebî. Paşê tê girêkê bi ê din re çîk wekî êzdiyê me dibêjin gereke xêre ê dinê bixwazî paş xwe rabikî. Dibe girêk. Dinê fikreke dinê jî heye dîsa tu hebî hebûna te heye. Ha gereke te hebî. Em min danavin. Ça jî hebe em min danavin em hene. Ha gereke te hebî. Ay ev ev ya sereke ev ça em hene. Em gerek Ca dînê rohlat û roava em motka wêne. Motik zanî çi ye? Pîngar. Yani gava mirîşk hêkê dike gereke evet pîngar motka wêne. Erê, em motka dîno giştî ne, paşê totên me yên Ewropê me ew dîne bi navê filetî anîne vê derê, lê misliman tersî me bûn. Yani me digot her tişt cot e, girêk e, wekî gotî religion, wan qebûl nekir got Allah heye, la şerîke lehu bi erebî dibêje, yani kesî wî tune, ew tena dibê bibe, bibe ne. Yani wekî bê Allah heye, Ca Allah mirov dana çêkir û hew mirov dike birê hev dene. Ti ke herî cennet û hew ke here cehennemê kuteke wî ke wî têke avê wî bişewtîne wî filan bike ewa nebû ewa bû siyaset. Biborine te hêja fikre got te got em dibêjin tenê yek e biborine yek e. Lê em jî dibêjin divê Xwedê yek e bê heval e bê şirîk e. Belê. Em jî dibêjin. Rast e em war dibêjin ji ber ku em ketine. Em ketine bin hukmê hukmrewaniya siyasî ya misilmana çi fileyê me be heta fileyê me jî wer dikin. Êzdî bin kî bin hindikayên ku henî dibin siya misilmana de ew jî wê şorê dibin û pesnê xwe didin wekî Zerdeştiyê me ku başûrê Kurdistanê çi bin ew jî dibêjin em jî xwedayekî tenê ew dikin ji tirsê misilmana re dibêjin ew şaş e ew şaş e. Fileyên me fileyên me ji îsa re dibêjin Xwedê. Dibekî Dibekî êzdîtiya berî Şîxadê û paşî Şîxadê yanî ya berî Şîxadê cuda be û paşî Şîxadê gelek elementê êsa ketine nav. Em dikarin bêjin dem heta dema Şîxadî heta roja di îro jî tim Kurdên ku bûnî Misliman tim êzdîtî pê re heye, tim zerdeştiyet pê re heye. Na êzdî me got zade ye. Zade, zindî, yezdan eva rojekî bi ronayê vekirî de ye. Gotina zerdeştan, zerdeştî me ye danekî. Îca zar zor e, zorê min, loyê min nebû. Zorê min azar, azar meha azarê, meha biharê, yani roj e. Îca zere şutur, stêr, zexezûstxa, Zarê stêrê, lawê stêrê. Wek eynî hevote ne. Yani gotina Zerdeşt û gotina Êzdî hevote ne. Lê ê wan feqîra jî wekî gotî, Misliman bi ser wan de hatin, baz do revînê çûn alî hindê û tim di bin siya Bisilmana de man. Hew jî tirsa re digotin tek û tenha xwedayekî tek û tenha û Êzdî jî wer dibêje heta filê me li vê derê. Filê me li vê derê dibên Îsa Xwedawend e. Wûlayê Xwedawend e. Yani roj e û loyê rojê ye. Ferhenga fila ev e. Mêrem ezman e, Îsa jî roj e. Lê filayê me gava ez darim cema diyo hel diyo, diyo ne Xwedê. Xwedawend. Ey, eynî ew manê Müslüman e serê wan de. Ê çi nabe wan. Ê war biye. Dibin siya Müslüman de bondûra Müslüman wa biye. Dînê me te xerab kir, te heramandin. Hêvî dikim divek rojekî ev baweriya me yanê yanê serkeve û rastî jî bibînin milet çavê Wê rojekî were bêguman bêguman ev ê çîrokê bê tek û tenha û û talana xelkê bikin û û heq bidin xwe serê xelkê bibirin û filan bikin û talanê bikin dizî bikin we berdewam nabe ev çîrokan. Wa sal û zemana xwişka Leylê çigî tatên me jî rovayên me jî yanê fileyên me jî ji ber mislimana bazdan. Ew wan ji ber bozda. Bi destê Kurda helbet. Yani Kurd ê ku siwarê rohilatin wekî siwarê mala adiya wan rohilat de Kurd siwarin. Ê ku şervanin dewrêşê erdî ne. Ew ê din şer ber nakin. Îca bi destê Kurda file ji rohilat derxistin. Ê ku Xuda Xudawendê rohilat Kurd in. Ê ne Selahedîn we bûn ên dilê nikanîn file ji cem derxistin û file xurt bûn, bi qesr û qonax bûn, zengî bûn, têr û tiji bûn. Ê çawa derketin? Kurda derxistin. Hemoqê Kurda. Rastî jî eva dîrokeke gelek dûr û dirêj e, elbet gelek wade lazim e û nema jî ez dibêjim kê dixwaze helay yanî helay berfire berfire van tiştan gerekê malpera va yanî gelek tişta erê bihese. Lê niha warê em dereqa serê qurba Tewsî Melek keko can. Yanî em zanim çaxê misilmanî Tawusê me bi corekî xirav nav dikin. Yanî eva jî nerastî ke çaxê çêbûye û heta niha jî gelek tê dinivîsarê jî rast lê dîsa evna ya xwe dirêj dikin. Lê eva Dibêjin çaxê qencî û xiravî yek e. A hêja ça te got yanî em dibêjin çaxê qencî cuda ye xiravî cuda ye. Lê bi dînê me de em dibêjin çaxê qencî û xiravî yek e. Yanî û eva yanî serkarê vê tiştî divê tawis dike yanî ev nûra xwe. Yanî eva çawa tê yanî ça dikare eva disa qencî xiravî bike merî yek heye xiravî dike û xiraviya wî derba jî dibe yekî yekî qencî çaxê hatiye dinê bona qencî bike yanî eger tiştekî xirav bike her tişt xirav dibe yanî eva hatiye dinê tenê bona qencî. Lê yek hatiye dinê bona xiravî qencê jî bike jê re baş e xiraviyê jî bike dîsa ya wê ye. Yanî eva tişt ça tê şirove. Ewa qedera ku xelkê me tayî têgihiştin. Gotina qeder. Qeder cem me tune. Cem me bext heye. Qeder yanî qudret yanî hêz yanî zor. Zoreke di ser serê te re îca ew nê çavê te hişîn dike kes dike sor dike porê te kin dibire filan dike ewa qeder e. Li ser heniya te nizam çawa tê nivîsandin filan bivin ew gotina ên dinê ye ku ferhenga diwanê nas nakin, dînê me nas nakin. Yani felsefa jiyanê jê dûr in, felsefa talanê pê ve ne, pê ve hatine girêdan. Mezinekî wan be, rêberekî wan be, serokekî wan be, paşakî wan be, işte wergî ew kir da dikevine meydanê şerra û talanê û diziyê û lêdanê. Ew şaş e. Ew gotina qederê şaş e. Ê me bext e. Bext tiştê ku hey. Yani asîman bext e. Erd bext konî bêjîm. Îca bext tiştekî nediyar e helbet, asîman e. Em bi bext ve têne girêdan. Wan gotina qederê çêkiriye. Lê me got Biborîne bext û yazî ez xwesî tim biborîne ez te şekir bibire gotin de. Bext û yazî yek e. Ev gotin. Ez gotinê dixwazim bêjim. Evet, di watê de yazî wekî gotî çikî me tê em tê gihiştine yazî li ser heniyo wî filan tişt e yani bext e tabî. Di bext e yani. Lê ne nava gava em dibin ne ku wekî Müslümana Xwedî em dane çêkirin û ser heniyo me da kuştin em werine kuştin ez ke avê de bifetsim ez ke filan tişî tune. Şivatê wan ew tişte dona çêkirin nikonine nikonine şirove bikin der bikin ew melekî tawus melekî tawus ferîştê rojîne aliyê proton e aliyê çê ye aliyê rindî ye negote aliyê xerab bikin lê kesin hene wekî me got hebûn hebûn wekî tiştekî tim cot e yani tu vê bibî gereke cot be vî alî heye wî alî heye Voje hevin, mêr û jin voje hevin, gihane hev di bi çêyî zorok dibin. Negihane hev di yane bi xerabî çûne hev di bi hev re bedbext bûn, çikî bext yek e. Her du gereke bext warine girêdan. Yekî bextê xwe reş kir, dibe bedbextî, dibe bext reşî. Wê çaxê encam xerab derdikeve. Encama wê yekê xerab derdikeve. Ê gava xerab derket îco derim divê melekê tawus gotiye min ev jî çêkir min ev çêkir. Na melekê tawus wer negotiye. Na wer negotiye. Yani hebûn û hayî. Lê hene bext girêk pê veredoyne. Wê girêkê qet naxwazin. Dizin, çeqelin, birçîne, nêtê xwe nebaşin, derin. Îco bextê xwe difiroşin. Ji bext derdikevin. Ya tu Kurdî, gerek tu Kurd parêz bî. Eger te Kurd firotin tu bî bextreş, tu bî bedbext wê çaxê. Hene dikin. Hevalê xwe, meriyê xwe, dostê xwe, jina xwe, yani kebaniya xwe hene dikin. Wê çaxê ewa bedbext in ane. Kesê ku di girêkê de tu pê re nepak bî, tu dibî bedbext. Tu wê girêkê di xero dikî. Lê ne melekê ku gotiye min kiriye ev xerabiyê bike ev bedbext û ev bextewar Misliman re dibêjin. Em nabêjin. Misliman Allah ji me re pêşindegî hazir kiriye. Em karine kîjan cehenmê, em karine kîjan cenetê, çend hûrî ke hebin, çend nizam ke hebin filan bêvan ev tiştê wa tune. Esane yani em dibêjin melek Tawus eva îmana me ye. Melekê Tawus çi ye? Me got melek baweriya me ye erê bawerî. Erê melekê Tawus xwişka Leylê melek gotina ku Kurdî ye ne Erebî ye. Melek ji Mihil hatiye wekî bajarê Îtalya Mîlan ya jî têrê Mîlan, têrê Hur, têrê Rojê wekî Fonîks, Fênîks. Îca mil cûrê din dibe mihir. Mihir roj e û mihil roj e. Îca mihlê ew melekê tawus tawusên rojî ne ferîştê rojî wekî Ahura Mazda. Ahura Mazda paşa ye, bask pêve ne, îca melek e, yani ferîşte ye. Difire, çima difire? Çimkî roj xwedawend e. Roj xwedawend dike dike çawa yekîtiyê navbera xwe roj de çêkî, girêkê çêkî. Bext heye û bextewar heye, her digihêne hevde dibe bextewarî. Îca tu helbet gotina bextewarî êne wek mesela matematîkê ye. Tu ya eynî bextewarî ew ha bext e, roj e, ezman e, dayik e, partî ye, milet e. Tu pê ve bextewar girêkê datî tu bê bextewar. Gava gihane hevde di hevde heliyan ji hev hezkirinekî gotî bûne yeksan dibe bextewarî. Dibe bextewarî. Ev e mesela bextewariyê û yekîtiyê honekî. Yani ez dibêjim felsefiya dînê me gelek kûr e. Helbet. Û erê û mixabin em xwe ev kûrayê baş nizanin. Yani ev e. Yani carna lazim e. Ev siyaset e. Seminarê sa seminarê sa yani bernameyê sa lazim in. Nema. Kekun te gelek cara wê gotinê xwe de te got Kurdê Kurdê Êzîdî na te got e Kurdê Êzîdî û Kurd em Kurd in yanî tiştekî se. Ema pirseke gelek bi êş e ev pirsa hanî. Erê yanî kesek dînê xwe bernade, kesek baweriya xwe inda neke lê heye netew heye jî yanî erd heye Kurdistan erdê me ye, ziyareta me ye wira her tişt. Ez zanim ev bûyerên Şengalê qewimî yanî ev pirs hela yanî tûj kir corekî helay helay xirab kir û hilbet mirovê êsa jî hatine meydanê kê ser van tişta dilîze. Ser van tişta yanî dilîze. Yanî ez dixwazim tu bi rastî tu Wisa kek û şirovekî çaxê milet bizan be yanî ev temaşevanê me niha bizan bin çaxê ev axir mileteke mileteke dîn erê dînê me cuda ye eva mileteke ne lazim e ev nakokiyê çaxê navbera me de niha heye esa jî jiyan gelek zor e gelek dijwar e ev jiyana me yanî ev tişt ne lazim e û eger rastî jî em dixwazin çaxê Hema ev baweriya me ya baweriya me ya kevnar rojekî çaxê serkeve gerekê ser vê erdê Kurdistanê erê serkeve ku nema jî gerekê em bikaribin xwe kin van tiştan û bibin yek. Yani ez dixwazim ay evî te hinekî baş şirovekî temaşevanê me re. Me got çûnî çêrê kirê me got hebûn di parçe ne cotan. Îca nabe wekî ev bin. Mêr û jin ne wekî ev in. Pozîtîf negatîf ne wekî ev in. Îca aliyê din rûyê din maderî û manewî. Tu Kurdî tu maderî. Yani aliyê milet e, milet e wî witî. Bes mana wî miletî heye. Hewiyeta wî, nasnameya wî miletî heye. Ew jî dînê wî ye, baweriyê wî ne. Hişk e, germ e, sor e, roj e, ezman e, ker e, manker e warekî. Yani baweriya wî heye. Êzdîtî ye, filan e, bêvan e. Ew jî ya Kurdayî. Yani Kurdîtî û Êzdîtî ji hev cihê nabin. Kurdîtî aliyê moderî ye, wekî me digot qesr û qonax ta digirin, rovayên me digirin, lê hindir rihê wê serê devê kon Yunaniyan nivîsandin dibe devê konê dara ye. Devê konê dara yani fikir ameyî, felsefe ameyî. Lê wan bi hev xistiye. Îca dînê Kurda jî Êzdîtî ye, rihê wê Êzdîtî ye. Eva siyaset paşê dikeve meselê me yî perçe dikin. Me parçe dikin ji bo me ji hevde dûr bixîn der bikin. Tu her tiştekî bixwazî şerê wî bikî, wî tiştî bikî, tu ev tiştê ku bi hev girêko wî tiştî tu parçe bikî. ADN wê tê parçe bikî, hevde parçe bikin. Ê Kurda û Êzdiya jî werî xwestin wê girêkê parçe bikin, ji hevde cihê bikin. Eva salê nûdî de hin gênc ji hatin aliyê me Sorbonê û digotin ê Zaza ne Kurd in û Êzdî ne Kurd in û yekî me yî berredayî li Ermenistanê. Bûbûye profesor li Zankoya Ermenistanê yê Yêrêvanê. Asatorya Asatoryanê çi ke? Asatoryan erê. Asatoryan. E tişt miştê hane berridayî. Na rêberê dima Roava jî ne ser rêya dorin. Rêber di Roava ê kevno gotî sîstema kevn sîstema ne. Ew jî nizanin serê wan ne serê wan xelkê serê wan dagirtiye. Îca ev çîrokî wekî Asatoryan bû ser rêça wan çûne. İşte Êzdî wa bûne û Êzdî wa çûne û Êzdî wa çûne. Êzdî dî tiştek e û Kurd tiştek ji ber war digotin wa salana. Ca wa çîroke derket ew çîroke tiştekî siyasî nagihê armanca xwe. Ti car nagihê armanca xwe. Ew mesele wekî Başûrê Kurdistanê ê Êzdî timil kêlek Barzanî bûn û tu carî Êzdî nehatine xapandin. Lê aliyek aliyek hinek gotin Erebin merebin filan bêvan. Ya çêkanekî dijmin heta ku dijminê Kurd û Kurdistanê li ser linga bin û Kurd û Kurdistan Kurd ne azad bin Kurdistan ne serbixwe bin her tim ev çêke hebin. Hinek gotinê were ji te çê bikin. Were lo em televizyonekî bidine te, were em tiştekî bidine te, korekî bidine te, bê Êzdî nekartin. Yani ama siyaseteke qirêj e. Haqa siyaseteke qirêj e, xwesî nîvî pey wî siyaseta qirêj diçî, nîvî jî yani kê bi serê xwe ye yani fehm dike, ev dike. Tu zanî ke ku ay vira gelek vira çaxa esas me Belçîka gelek Kurdê ji Sûriyeyê hat hebûn û me hev hevaltî jî dikir û ez dibînim min dîtiye nawa nada yani Netewa wan heye pêş e ne ku ne ku ev dîn dîn dînî yanî hebandina dîn û ev ku helbet ev jî lê netewa wan hele xurt e Kurdê Sûriyeyê cem Kurdê Sûriyeyê min ev tişt texmîn kiriye yanî bijîn cem yê Ermenîstanê yê Soyêta berê û Tirkiyeyê bi cuda ye lê bal Kurdê Sûriyeyê hele xurt e netewa wan. Yanî em na tev milet bûn timê xwe cuda nedikirin yanî aqas bi dîn ve ne hatibûne girêdanê yanî dikirin eyd erf edetê xwe jî lê bona wan netev ev e ya sereke bû. Yanî helbet bal we jî berê sa bû erê ev tişt yanî nizanim. Belê ev meselê siyasî ne rewşa siyasî aliyê ku Ey reqîb, reqîbê te, dijê te, neyarê te li hember te bisekine bi hişkî, bêguman tu jî ke bi hişkî berxwedanê bikî. Ji aliyê başûr û aliyê rojava bi hişkî hatine me. Di va salên dawî de aliyê bakur berê bi hişkî diçûnî dema Şêx Seîd wan û Seîd Riza wan û çawa Kurd li wê derê mêr bûn, şer dikirin, tiştek ne ew nedikirin. Lê bere bere gava dijmin te bimije, Dijmin te bimije, xwe sist bike, te bixapîne, xwe bixapîne, tiştî bide te der bike, siyaseta xwe biguhere, wekî nol bokir. Nol bokir tu gereke Tirkî de yekî. Tu Tirkî de yekî tu mezin yani, tu tiştekî tu sivîlîzeyî, tu medenî yani. Lê ev tişta cem me li aliyê xweşbextane, aliyê rojava em negihane wê deraqê wanekî xerab. Yani dijmin hem li hember me sekî, neyar li hember me sekî, me jî xwe parast. Alî Başûr jî wekî xwe parastin. Alî Rojhilat şey din e. Alî Rojhilat hew Farsa wekî hevin yani ferheng û wan û derê wan. Lê ten di warî siyasî de wekî çû madan û parsan di warî siyasî de ev dikirin şer dikin wekî Cebelî strana Cebelî ser wê ye. Cebelî dibên Kurd dibêjin em ke ciyê Farsa bigirin paşatî a me ye ne awe ye. Fars dibêjin na paşatî a me ye awe. Îca perçên Kurdistanê wiha bûne. Ê ku em bi ereba vatine girêdan wekî Iraqê û Sûriyê me li ber xwe daye em me xwe parastiye. Yani em dît pir guh nadinê em netewa Kurdî pir din got li Kurd in em. Çikî ew şerî netewa te dikin. Şerî miletiyê dikin. Şerî dînî nakin. Kurd şon ketîne û Kurd kerin û Kurd filan in. Ê niha aliyê Tirkan nebe aliyê Tirkan işte xwe rovayên me cegava Stenbol danî Tirka rovayên me yani ji wa ji hingê de heta naka tim alîkarê Tirka de tim alîkarê wan û xizmetî wan dikin û her tiştî xizmetî wan dikin. Wê çaxê aliyê Tirkî hêde bere bere wekî rova bû nermik bûn xweşik bûn demokrat bû ca Kurdê te mêtin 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 Tirkî dey dikin. Yani nefsa wana hele dikişandin ne ku nefsa wana. Keko me dereqa Kurdê Sûriyeyê yani gilî kir dereqa yani Êzdiyê Êzdiyê Sovyetê gelek zanin dereqa Êzdiyê Tirkî yani gelek lê dereqa Êzdiyê Sûriyê kêm zanin. Tu dikarî nekî dereqa Ez ê alî alî Kurda. Kî erê kî derê îlayê wan dawiya yani hinekî kurt nema rastî nizanin dereqa Êzdiyê Sûriyeyê vir jî nizanin haqasî. Ez hinekî olî Kurd axê bijim tobî olî Cizîrê bi ser derê divene. Ser wê roşterê wan darovene Qiziltepe. Yê me got em li wê derê hêwirîn. Yani em ji cihekî din hatine wê derê. Wekî em ji Xaltî bûn, ji derdora Diyarbekirê em hatine wê derê, yekî me hat. Gundê gundekî din yekî wan hat, gundekî din yekî wan hat. Bere bere wergî gund ew gund dere dana şênkirin. Li herek ji derekê hat. Bi gelemperî tu Kurd axî bidî dengkirin, tê bal xwe bidî Êzdî û Misliman kî mervê hev in. Çawa mervê hev in? Wê çaxê Kurdê me yê ku niha Misliman in, bopîrê wan derê wan kî Êzdî bûn. Dane hev de. No derê. Seva çê dibû navbera wana de belê. Derê çê dibû bi xaltiya min. Mervên me parek Misliman bûne. Aha. Ez ev Kurdîtiyê bernadin. Xaltiya min pitko min li kolkê min digot ke te binde pismamê te. Ê pismam Misliman bûye. Digot em nas nakim. Pismamê te gerek pismamê xwe bikî. Aha. Erê Kurdin pencînar hene. Gava dijmin şerê Êzdiya kirine ê pencînan newêrî dest bavê wan çikî Misliman Kurdê Misliman pişt wan bûn. Digot ew jî rabin. Dest nedan ê Kurdên Êzdiyên pencînaran. Ca wiha hene miletê Kurd giştik be Êzdî bû lê bere bere dijmin em ew kir helan di derkir Kurd ax bi gelemperî giştik Êzdî bûn gelemperî. Di pê re bere bere Misliman bûn. Niha yani 10-15 gund hene Êzdî ne henê wan nîvê Êzdî ne henê wan ew in. Em giş bavekî nîvê me Misliman bûn. Em giş bavekî ne lê wiha ew bû. Ca Êzdî li wê derê vekirî ne yani pêşketî ne vekirî ne pir ferqê naxinê pir cara Êzdî Misliman didine hev de çî Kurdîtiyê didine pêş. Dîdî de pêş ne. Wekî viyan dexîl rojekê min Zînê dibîne ez pîrim. Zîn mirî de. Ê revero viyan dexîl Tamam elbette ez pîrim. Pîrin erê. Ez pîrim. Erê ceme didane hevdê. Ne kolkê min Şex Şemsiye. Pîrko min mirî de. Kolkê min din dibê em pîrê esmaman. Pîrê esmaman pîrê pîran ne. Pîrê pîran e li gel erê. Ê kolkê min ê ji bo vê de pîrê esmaman e. Erê. Pîrkê min pîrê eslanekoyî. Lê didine hev de çima çinkî min got her yek ji deverekê hat tu nikanî peyda kî. Yani Şex Şemsî nikon Şex Şemsî bibîn, pîr nikon pîran bibînin, mirîd nikon ew bikin. No millet çikî pir bê dikanî lê bigerî li hev de ew bikî. Bes wa sal û zemano çetin bûn. Kêm bû millet. Kêm bû. Yek ji vê hatiye, yek ji vir hatiye, yek ji vir hatiye. Çawa bikin? Vegerin her cem Müslümano û î cewr revyonî. Wê herne ku derê? Sorry. Keko bisene em jî yê Serhedê em jî revîne hatine em hatine Kurdistanê hatine Ermenistanê yanî tenê bûn herekî cîkî dihat herekî ji gundekî dihat ne ku bi ji gundekî hatin herekî ji gundê cuda cuda dihatin lê mira bêjim ev tiş ba me se lev neket lê baba hela vê demê lev Ba me serket. Yani serket berê. Belkî sebeb xwe bin vê mera lêkolîneke ser çê bike. Çima cema wergî bû, çima cema wergî bû. Ê ez dibêm aileyê we tavilê Bolşevîk hatin. Aileyê we tavilê Bolşevîk hatin. Yani hûn azad bûn. Ê aileyê me em newêrîn. Yani ê di çoy kurmêj de ku mirî li ser miriya xwendî kolkê min bû. Kolkê min bû. He çima? Çînkî ji gunda derkete bajêr, çav vebûn, der bûn, wêrî li ser tirba yani berê êzdî xwe vedişartin. Li ser miriyê xwe bi dizi deyn dikirin. Li ser miriyê xwe bi dizi deyn dikirin, kesî nedibîst çi dibêjin. Lê dîloka esa bawa jî her tişt dibêjim ser miriya dîlok tên gotinê yanî her tişt bi kurmancî tê gotin. Yî Kurdî ye. Lê me newêrî. Min got kolkê min ê yekê bû mirî ser miriya dixwend telqîn dikirin bin telqîn. Ê paşê şehsên wan derketin. Paşê şehsên wan derketin. Lê berê êziya newêrî. Yani cîranî te xeber bi te re dide, şora bi te re dike, tu çi bikî, tu xwe kar bikî. Wekî tenê jî elbet sana. Geko baş. Nako millet pêş ketiye derbiye êdî Kurdê me gîdî bilem xwe êzdî dibînin dercem Şêx Hisên Şêx Îdê Şêx Îdin Şêx Îdin wekî gotî xwe Kurd pêş ketine wê ew çû yekon. Lê destpêkê newêrîn newên ser goristanên xwe bi dizi rû diştin ser çoçka mirî xwe vedişotin ber xwe deyn dikirin. Wow. Yanî demeke gelek Li cem Bolşevîka newergî bûn. Azad bû. Erê li cem hûn azad bûn. We pirtûk dinivîsand, we radyo vêxistibû, we deyn dikir, ê tiştî we cem me tune bûn. Yanî cem yanî peysa dîn û evkî neketibûnî, yanî azad bû rast e hingî qedexe kiribûn dî komûnîstan lê miletê biçûk elay azad dikaribûn yanî erf edetê xwe jî bikirina kevne şopê xwe xweyî kirina yanî ev tişt tune bû. Ê ji ber ku dînê me siyasetê tune, dînê me ne qewmiyeta kurdî ye. Yanî kurdîtî tê de. Îca heqê we tun kurdîtiyê doza du kurdîtiyê bikin. Lê dînên din divê ka em ke herin cenete û cehennem ku şer bikin ku tolanê bikin ku filan bikin. Îca tişt cem kurda tune yî. Cem îzdiya tune yî. Yanî kurdîtî û îzdîtî yek in. Erê rastî jî. Kurd misilman in jî yanî dibêjin dînê wan e misilman ye lê ev tişt kuştin û ew nav wan de tune ne yanî. Ji ber ku kurd in. Çimkî kurd anegorî xwe misilman bûne. Ya Kurdê to Müslüman dibê gol û heşîn. Ya gol û heşîn işte Êzdiyê. Ya pir tiştên li cem me cejn bi hev re dikirin. Müslüman û Êzdiyan. Cejnên biharê, filanê, bîvanê ji bo rojê, ji bo baranê, ji bo her tiştî bi hev re dikirin. Çima çîkî ji bav kala de wergî girtine. Keko pirseke esa jî mesela hêja dere xwe cejna got mesela êzdî me yê Sovêtê me çarşema serê Nîsanê me nedikir. Ez nizanim bi vê revê de gelek tişt bîr kiribûn, inda kiribûn çi kir me kiloçê serê salê dikir. Nizanim divekî cem we jî ev tişt hebe. Kiloç me dipetay. Nêzîkî bîstiyekê me yê nêzîkî wê Newrozê me kiloç dipet. Lê çarşema serê Nîsanê ba me ev ceşn nedate derbas kirin. Bal we date ev tişt derbas kirin. Yanî hûn Şengalê ve wê ev girêdayî hûn Qewl qewal dihatin bes qewl digotin. Lê wekî te gotî çarşema serê Nîsanê çarşem dikirin der dikirin gundno dikir lê ne giştkan ne giştkan. Eva çarşemê hesabê bûn. E çarşemê hesabê dihatine kirin. Belê. Tiştê îdê der îdê hazir dikirin, pêxûn dikirin, pir tiştane dikirin. Dîsa bîne dîsa yanî mijara me helbet serê êzdîtî ye. Dibêjin çaxê ay çarşema serê Nîsanê taws na heta ez evê bêjim dibêjin çaxê êzdî êzîdî yanî miletê me dibêjin ji horiya hatine dinê yanî hebûne yêsa yanî hatine jêrê û vir vir ser erdê jî hebûne yanî wana bûne yek ça te hêja digot bûne yek û ji paşê ji wan re digot êzîdî digot hatine dinê ema rast anê ema mîfek Eva çîrok ji xwe re xweş dikin efsane ye em berê rojê ne loyê rojê ne îco di efsanê Kurda de derdikeve ku pêre hene pêre Erê pêre hene perî ya pêre îco çima çîkê mejiyê me cot e cot mejî vekî mejî cot e her tiştî me cot e wê çaxê em ke cot jî biponijin cot çito ev dinya ronak û dinya dinê jî heye dinya dinê jî işte goristan e zaret e ew dinya dinê ye îco dinya dinê Pêrî tê de hene, paşa paşayê pirriya hene. Eger em keçikek wan nediyar in, xwe diyar bikin, tu wan peyda kî û hesinekî, derziyekî, almeçerekî, tiştekî pê vexînî dibe a te. Yani dinya ku dinê tu yekî keçikekî peyda kî, tu ji xwe re dibî derdikî, paşê wa dikî, wa dikî. Yani eva cotbûna mejiyê mirova ye. Cot mejiyê me gereke cot biponije. Ji dibe efsane. Belê. Na tiştî wa tune ye. Em xwe wer ji xwe xewna dibînin, xwe pê xweş dikin, der dikin. Yanî xwe mezin dikin yanî carna. Yani xwe mezin dikin, em ji rojê ne, em ji êgir in, ne? Erê. Yani roj perest in, rast e. Çimkî paşayê me ji berê de tim û hene, alî alî tim ocaq danîne, yani pixîre danîne, agir danîne, li dorê çûne, hatine, pere hene wergî, maxir wergî hene. Erê lê eva ne ziradeştî ye na. Na eva ne ziradeştî ye. Agir me ne perestiye. Xuşka erê. Min got dîn yek bû. Na gotina Zeredeşt min şirove kir ku wata Êzdî ye. Êzdî zade ye. Zadê Yezdan e. Lawê rojê ye. Ê gotina Zeredeşt jî zarê sitêrê ye. Yani aynı gotine. Hevvate ne. Lê gava Müslüman hat hevvate ne. Lê gava Müslüman hatinî ber ber rewandin ber me de ême Kurda diyara Şengalî çiyoyî bûn me ber xwe da çû me parast. Ew ê di revyan, alî Farsa revyan. Çûn bi hindê ve derketin. Alfabeya xwe çêkirin, avista ew kirin, derkirin. Îca hew bi rengekî man, em bi rengekî man. û paşê bondor û Müslüman her tim ser me berdewam e. Heta roja îro. Bondor her tim berdewam e. Wekî DAIŞ û MAIŞî ku derketinî qîzit me birine, zewicandine, filan kirine, bêvan kirine. Siyasetmedar me xelkê ji xwe re mejî wan daye dagirtin. Yani esane û esane dinyayê de her tişt cot e. Erê her tişt cot e. Belê. Û yani em çarşema serê Nîsanê yani pîroz dikin, dibêjin vê rojê Taws yani tê ser erdê yani dadikeve ser erdê û erdê dixemilîne divê rih dide divê erdê. Yani eva ça tê şirovekirin û yani hem îmana me ye hem îmana me ye yani baweriya me ye Tawus ya û hin jî yani weke hesab dikin tê ser erdê yan dadikeve erdê û dixemilîne. Erê. Felsefa wî çi ye? Xwedawend roj e li cem me. Êzdî zade ye, lawê rojê ye. Zade zade di ferhenga kurdî de yanî lawê bega û axa ne zade. Êzdî jî wene. Çima êzdî jî ew nave? Çikê roj pir mezin e. Yani roj xwedawend e bi nav û dengê wanekî. Ece me got em de eyn derecem xwedawend, eyn derecem xwe, em derecem rojê, Ahura Mazda, Melekê Tawus bask pê ve ne. Ji çîroka baskê. Lê paşê Kurdê me gotin şevê cejnê xwe çê bikin, Xwedê tê cem me. Ji roj tê cem me, işte ferîşte tê cem me. Wekî file, file wer dibêjin. File dibêje işte Îsa wê dakeve, Papa Noel wê dakeve, wê diyariyê zarokan re bîne, wê wa bike, wê wa bike. Yani evo cem me cem xwe wer kiriye. Ca çima me got no gotina 40 dergûşî got çim ser dergûş tê. Çima me çar aliyê dünyayê çêkirine? Me çi ev çar aliyê dünyayê çêkirine? Çar qulbe yan çar quble. Eva roj gava heltê rohilat e, gava da dikeve der rova. Ê vî alî wî alî jî heye, yek de bakur yek de başûr ev bû çar. Ji ber wê jî li ba fila li fileyê me li va dera meydan dixwe çar mêre me datîn. Yek li vir, yek li vir, yek li vir. Çar qulbên dinyayê ne. Îca çar qulbên paşayê xwe heye. Roj paşayê çar qulbên dinyayê ye. Aha yani Helbet roj paşayê çar ev jî dîsa ji me birine. Bêguman, bêguman. Yani her tişt Cizîrê ji me birine, Xidir İlyas ji me birine, Gola Huşîn ji me birine, gê ferhenga me ye. Em ferhenga me henî em e. dünya Belê. Ya dergûş çel dergûş e çel ji gotina xeçesra tê xeçesra gizara gotina sara ew gî yek bûne Qeyser, Xusrew, Sêzaq gî ji wê gotina maka wê gotinê ye xeçesra. Ji çel dergûşî gotina çêl xane, çel çar pîrozin ferhenga me de çar qulbên dinyayê. Ya jî çel pîroz e. Vira pirsek na dinivîsim pirsa me paşê peyama bixwînim lê vira yek dinivîse an do çi dergûşî dinivîse zima zemanê menda de divê Kurdan çîroka kave yani Kurda de tîne ziman yani Kurdan yani digotin Kurd yani kave çaxê divê çe çiya her yek kurek daye û aysa eskerê kave çê bê yani eva rast e helbet ev Na, pirse. Na, gotina kawa key ye. Key Xusrew jî kîr aliyê rova jî file jî yar dibêjin kîr. Kîr key. Erê an Kurd an ew di ferhengê kevin de di belgên kevin de kurte derdikeve. Kurt, kurte, kirt, kirt derdikeve ji gotina kur tê. Kur law e. Yani wato zode dide. No Fransa Frank wato law dide. Alman wato lawê ezmên dide. Çi qas ferhengên rojperest hene giştik bi watene bi rojê ve girêdayîne bi ezmê ve girêdayîne. Îca navê Kurda ji kur hatiye wekî Kurda Kurda yani lawê çiyê berê çiyê çiya eynikê ezmên li erdê ezman xwedawend e îca kur lawê xwe yî lawê ezmên e. Îca erdê çiya li cem e pîroz e ji ber ku wekî kevanê ezmên in. Çiya kevan e wekî kevanê ezmên in xwaranekî. Îca gotina Kurda paşê jî gotina kur karkirin derketiye, kirdin derketiye, kar yani kur de kar derketiye. Pir gotin ji kişiyane. Lê gotina kur e, kur. Law. Na law law çi ye? Ji gotina rexş hatiye. Rexş, lexş, rexş, rewşen. Ji paşayên Fransa xwe lawê Xwedê didîn, lawê rojê didîn. Çima? Navê xwe kir navê dan Louis bû, Louis, Louis, Louise, Louis. Wê zanîn e bi Kurdî lawa. Ha bi Kurdî lawa te dibêjî tiştekî lawa, tiştekî sipehî ye, tiştekî ciwan e. Gelek gelek berhemê te xebatê te ser ziman jî hene ke ku ser ziman zanîna me hene û gelek gotinê me hene gelek gotin hene çaxê yanî me berî me tu berî tirê eva gotinê mesela min Ermenî çaxê xwendiye û gelek gotin hebûn min ji têrê ew tandî Ermenî ne û pişt re çaxê min êdî hinek dîroka me nas kir û hinek ziman nêxa xurt kir min dî çaxê ew hemî yanî gotinê me ne. Yani eva berî berî de ça te ji destpêkê got evna helbet hildane û her tişt kirine nav ferheng xwe. Lê em dikarin lê em dikarin yanî zimanzan ez dikarin dikarin eva lêkolîn bikin çaxê ev na ev her tişt eva ye Kurdî ne. Yani gerek ev tişt bê kirinê de ser wan tişta gerek. Helbet gerek ez wo vîdeo dixwe de her tiştê xwe de gî dibêjim. Erê hûn gelek dibêjin hûn gelek dibêjin yanî Cabe difikirî ke ku yanî birakî min jî heye hem eva eva ya me ye eva Kurdî ye eva Kurdî em got te hema her tişt kire Kurdî. Na na ez bi ew dibêjim. Yani wextê bêm law Kurdî ye beramberî wê di Ewropî de wî ez dibêjim gotina law gotina rexş e lexş e bi zimanê Ewropî dibê lûks lûks rûks parlemanê Swêdê û Skandinavya dibê Riks Riks navê paşa li vê derê li cem dibê Riks dibin Xwa yani her ew gotine çima xwa çî giştê xwe layê ronahiyê dibînin layê rojê dibînin paşa layê rojê yani melekê tawise. Melekê tawise yani. Nêkana me ye bavariya me ye çaxê yani. Yani eva sûcê ne sûcê me sûcê zankoyê me ye roavan e got berî niha tiştî vala ji wan re hatine û wa tiştî vala hên dicûn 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 gerek ev tiştê ku ez dibêjim werim li Oxford e li Sorbonne lê nikarin tişt piştî wiha bi siyasetê ve girêdaye. Her tiştî ku ez wer dibêjim gerek ez ez li zankoyê diwanê xwe mezin dibîn ka kurre dibîn gerek ez deng kim. Wê çawa bir ji min bêje tu şaş dibêjî tu wa dibêjî tu kerem kir wekî. Lê mamoste eger te îzbat dikî wan tişta. Dîsa wana xweşinayî helbet na yanî naxwazin qebûl. Çinkî çinkî rewşa siyasî ya Rojava ya Rojava ne te guhartin me tenê dîwarê Berlînê hilweşandiye. Me tişt neguhartiye. Em tim berî berikên berîka de ketine. Yani perên berîka de ketine. Yani tim xwedê giravê dinya berjewendiya û nizam çî kir çi. Yani halê Rojava jê jê xerabtir e. Lê hene gelek zanyarê îsa hene çaxê rastî xêrxwazê Kurdan in keko û gelek kar dikin ser van tişta û evan dibêjin ne ku xaxa Kurd dibêjin evan xaxa wan tişta yani dinivîsin. Gerek e erê ev tiştê ku em dibêjin were şirovekirin milet tê bigihêje bibîne yanî. Wê çaxa milet jî pê bawer dike, milet fehm dike, wê çaxa ciyê xwe distîne û hêde ev kesê ku ji me re derkevin bêjin dîktator û talanker û û la şerîke lehu ya jî em bila dinyayê tenê proletarya hukum bikin ya jî dinyayê tenê jî çi hukum bikin ev tiştê wiha radibin. Yani eger me hêja dereqa ziman û eva hin felsefiya me dizîne ez êdî napirsim dereqa van niha vê demê de dereqa ev çanda me ev reqasê me çaxê divin dikine ya xwe yanî her tiştê me keko dibînî evna Dibin û dibêjin ya me ye û carna bi rastî dilê meriya dêşe. Reme wazîrê eşo be ke ku te nas kî çaxim digo ê apê wazîr binivîse ne eva dîlana me ye yanî çî me ye ê bira xwe re bêjin divê yeke wê nikarin digo wê dîsa eva ya me ye divê çi dixwazin bira. Rastî hinda nabe. Rastî roj e roj. Roj hinda nabe. Rastî hinda nabe. Gerekî bê nivîsarê jî. Ya dibêjim xwastê ji dest min derdikeve dibêjim. Na Xwedê saetê bide we zanin zanî çi dike ku ez gelek zanim ev na bi kere ker hema tenê miletê Ermenî li dî ev na kere ker diçin ev bi resmî ev na bi resmî qeyd dikin çaxê ev tişt mesela tenê. Tu hildî nanê nanê lûş nanê lûşê me levaşê me heva dinya temam temam dinya temam çê dikirî jî Yahudiya jî dest pê kir û me jî dinivîsin ya me ye. Yani yani îzbat jî dikin keko û bi resmî îzbat dikin. Nema jî ez dibêjim gereke ev tişt bê bê nivîsarê gereke bê pirtûkkirinê. Keko em niha hinekî peyama texmîna min pir jî hene helbet em bixwînin û bira rê jî me bîne ser Ekranê. Yani ema pirseke esana pirsa êzdîtiyê bi bi bernameyekê û bi gotinê de nikarî e xilaskî. Teyar Guzel dinivîse êvar baş serketin silav û rêz spas gelek hemiyara kê me dinêre. Huseyîn Emîn dinivîse Leyla xan silav û rêz li te û mêvanê te hêja û rêzdara ji we re bernameke kêr hatî serkevtî dixwazim. Yanî bername me gelek xweş e. Wezîrê Kinyaz Mîrzoyê ve eva kurê Kinyazê Mîrzoyê ve êvar baş xwişka Leylê spas êvara we jî xweş yanî ez hêviya pirsa me min gelek dixweş çaxê milet pirsa bidin yanî veşan xweş Lemîsya Bend Karato dinivîse Serdest Medînî dinivîse Serdest Merdînî dinivîse silav û rêz ji bo we û mêvanê we yê hêja Leyla Xan veşan xweş. Spas gelek. Devrî Serhedî dinivîse silav û hurmet ji bo temaşevanê Berbang TV Leyla Xanim hêja û mêvanê hêja. Yanî Ozan Can got dinivîse êvar baş pêşkêşî wan û mêvan dîroka resen Kurdistane yanî dîroka resen Mehmet Belayê dinivîse silav û rêz silav û rêzê me jî bo ame re heye. Mehmet Çekmek dinivîse êvar baş bernama we bi xêr be serkeftin ji bo we û xwişka Leylo mêvanê we yê xêr hatina veşan xweş silav û rêz. Spas gelek êvar baş Temîr baş dinûset Erxan Andoç derkuş dinûse Îslam dijî êzdiyatiyê hatiye dinê. Rast e va keko. Yanî divê Îslam dijî êzdiyatiyê hatiye dinê. Ema yanî em dikarin wisa konkret bêjin çaxê yanî ten dijî êzdiyatiyê hatiye dinê. Hew bi xwe misilmantî Misilmantî çewt e, ne bîreke baweriya ku doğru rast e. Çewt e, giştî jî şaş e. Yani dora bin xwe dibirin. Dora bin xwe dibirin wek mirov. Berdê êzdiyo, berdê êdinê. Yani dora bin xwe wek mirov dibirin. Tu çawa ji ên dinê cîranê te, jinê te, hevalê te, miletê cîran giştî lê dî derbikî. Bê ez tek û tenha me, ez heme. Ev ne felsefeyê. Ev siyaset e. Îca em xwedawendê rohlat bûn, xwedawendê fikra felsefî bûn, bêguman tiştekî wergî ke were rep li me keve, ke were li dijî me rabe. Felsefa me tersî wê ye. Û ewan jî tersî me ne. Wî rengî dikanî bêjî dijî hev in, neyarî hev in. Lê felsefa wan ne ti felsefe, felsefa wan siyaset e. Siyaset e, wan ne felsefe. Dervî Serhedî dinivîse dînê min, îmana min, netewa min ne divê. Gelek gelê Kurd û Kurdistanê. Moderiye me got. Belê. Kurd moderiyê miletek e. Milet çi ye? Ziman e, erf adet in, dîn jî rihê wê yê menewî ye. Dîsa andu çi dergûşî dinivîse gelo melek tawus xa kulta şîza. Şîza çek e ku ez nizanim. Şîza? Şîza. Kult e, kult e. Na, na, kult yani wekî kurdedîn, dînê biçûk yani. Yani mezheb. Êca şîza şîza Na, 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 na. Yani ez dixwazim bêjim ev Melek Tawus na Hindistanê jî evî dihebînin na keko yani eva jî baweriya wana jî Tawus va heye ana bi cûrê xwe divekî ev dikin. Lê gelek tiştê wek hev heye çaxê te gelek cara jî ev kê re jî gotiye Hindistanê û Bal me yanî gelek tişt wek hev hene Tawus va girêdayî. Yanî helbet Her cara tiştekî nû wê tawsê me ve girê didin û bawerî tê gihastinê. Belê, belê, belê. Hindistanê de e. Serhed Adar dinivîse Meşan Xaş, silav xwişka min û mêvanê te re. Spas Serhed Ahmed Mistoy dinivîse Êzdî Kurdê resen in, welatê wan Kurdistan e. Bijî tifaqa gelê Kurd Êzdayî Êzdayî ola Kurda ye resene heça Kurdê Êzîdî Kurdistanê Haca he haca yanî cihê haca Kurdê Êzîdî Kurdistanê Lalişê ye yanî erdî ser erdê Kurdistanê ye divê. Seyran Cela dinivîse silavên taybet ji bo wa gişka spas xwişk ne Seyran Cela dinivîse birêz Mehmet wa got pîrka we mirîd bûye lê em zanin ku destûr tune zewaca ruhaniya tevî mirîdan ji kerema xwe hûn dereqa wê de dikarin hinek şirove bikin lê te got dereqa wê tiştî de yanî wayî şirove yanî tişt Ez û Zînê ê min pîrka min mirî de ji aliyê diya min de. Kalkê min Şex Şemsî ye. Aliyê diya min. Aliyê bavê min bavê min pîrê Esmaman e. Pîrka min pîrê Eslaneka ye. Aliyê bavê min. Îca ez û Zînê Zîn mirî de ez pîr tême jimartin. Ê wê çaxê Şêx Hesênê me got çêtir in çêtir e êzdî êzdî bin xem nake wê ew ê ev mirî de ev mirî de yanî çi? Belê. Yanî çêtir e xem nake ew ê got hey mirî şêx Yanî êzdî êzdî hebû. Êzdî be. Andu çil dergûşê dîsa dinivîse mamosta mana kurd zemanê menda da. Digo mana kurd zemanê menda. Kurd me got gotina kur e kur. Ku me da Kurd kurd kur e. Me da belî gî tu belge nehiştine. Yunaniyo ji me re çend şornivîsandine ser me da lê belge tune ne. Farisiya kevin belge hene. Vêca gotina kurda gotina kurd e. Kur tê de heye wekî kurdax. No kurmanj. Niha me veger ser navê Leylê û Mehmed Emîn. Navê wê destana Leyl û Mecnûn. Îca erê, îca gotina kurmanc çi ye? Celadet gotiye kurd manc ew cem xwe me xwestiye em zêde bikin. Lê ew xwe kur manc e. Man ezman e, kur roj e. Wekî law, law roj e, reş e, rewşen e. Erê, çima çîkî hebûn tim cot e. Îca ew cote gerek yek nêr be yek mê be, yek pozîtîf be yek negatîf be. Îca wekî destana Leyl û Mecnûn. Mecnûn roj e, Leyl jî ezman e. Ezman e keçik e, dayikek, êl e, gurc e hûn e. Îca ew destana felsefê ye. Felsefê ye ya me yî, ne wa ê din e. Gurca nivîsandine tişmiştê wiha ê din nivîsandine lê felsefa diwanê ye. Ferhenga diwanê ye, yek gereke nêr be, yek gereke mê be, yek gereke pozîtîf be, yek gereke negatîf be. Ji destana Leyl û Mecnûn, Mecnûn çima dibêjin Mecnûn? Çîkî roj germahî ye, eşq pê re heye, şewq pê re heye, aşiqê ezmê ne. Ezman jî Leyl e. Leyl jî gotina Eyl hatiye. Eyl paşa ye. Paşî gereke cotî xwe hebe, lib ser dikeve, dibe leyl, tiştê ezman. Ezman çi ye? Pêpirk e, leylan e. Leylan e, tiştekî nediyar, her tim bide pê ezmên. Dawiyê xwe tune yî. Ji ber wê jî cem cîrana leyl wa to reş standiye. Wa to reş standiye, leyl. Şev ye. Wa to şev standiye. Lê li cem me Cem Ereb Ereb. Li cem me na, li cem me leylan e. Leylan e, yani pêpirk. Tim bidî pê ezman e, pêpirk e, leylan e, dawiyê xwe tune yî. Pêpirk e. Ay keko min digo heta niha min digo wele eva şeveke xweş e wek ereb min digo min nizanbû spas bo yek ez ê niha sa bêjim êdî. Belê belê pêpirk e. Destana me wergî. Yani Mehmed Emîn telayî bi tenê roja wanekî aşiq e, şewq e, ronahî ye, ji aşiqê ewê bûye. Ezmên bûye. Ezman jî dayîk e, gurc e, keêl e, xezal e, te çi te çi xwest bijî. Keko zanî çi hate bîra min te hêja Muşkê Leylê ye. Lel Mecnûn got yanî şevê biharê ye hesa dereng em berf dibûn hema hewşê de em rûdinistin îca cîranekî me hebû remelê be Hesenê Emer û ev gelek gelek zanibû ev zargotina me îca rûdinişt me Zîn û Leyl Mecnûn yanî Gelek gelek yanî tiştê ew ke gilî dikir îcar bi zimanê me girî em jî heta şev radinî jî îcar me digot çiqa xweş e ya me ye na na digot ya sirmana ne hema wisa digotin keko digot na ya sirmana ne yanî ev tişt her tişt ev çîrok Ferhenga manewî li Rojhilat û Rojava heta vê derê Rojavayên me ferhenga manewî ya me ye. Em berpirsê wê ne. Ê ma derî ew in, Rojavayê me ne, yanî Ereb û Tirk bin di pêrekê derketin. Kek Mehmet dibêje bînbaşê axê dinivîse êvar baş keko em dibêjin Êzîdî sor. Er, Êzîdî sor. Yani Êzîdî rojî. Tê çi wateyê dibêje ev tişt? Erê Êzdiyê sor yanî Êzdiyê rojîn pir pê girtiye hane germ pê girtiye xurt pê girtiye bi Êzdîtiyê. Lê ji rojê hatiye sor roj e. Soran aliyê rojê, welatê rojê. Yeka ma êzdî li Kurda hebû jê digotin medesor. Jina ku Mendesor êzdî mendesor hene herî. Herê medesor. Sor ew zimanê me rojava jî dibên sister xwişk sor sœur fransî dibên sœur sœur ew sœura sœur fransî xwişka gotina soleil soleil roj Kurdiya me de sal maye sal 365 roj. 365 roj. Erê. Yani êzdiyê sor êzdiyê rojîn êzdiyê gihana hişk pê girtî êzdiyê ku ew nebin. Seyrana Cela dîsa dinivîse gotin kêm in gerekê bê îzbatî bi îzbatî bê nivîsar û xwendin û hilbet Xwedê derketin hilbet dinivîse. Gotinekê bêje em ê şirove bikin. Erê bira gotinekê bêje em ê şirove bikin. Andoyê Çildergûşê dîsa dinivîse zimanê dewlemend giliyê wan kin in. Zimanê dewlemend giliyê wan kin in. Yanî tu niha bi fikra min yanî dixwaze bêje em çaxê te hêja got la, kur, zind, sor yanî sa divê zimanê dewlemend gotinê wana gelek kin kin in yanî gelek dirêj nayne gotin. Ez nizanim çi dixwaze bêje. Çima ew hinek rastî tê de heye xwişka Leylê. Gava me got hebûn cot e. Diwane ye ne? Wê çaxê gotinekî ku tu bi hev xînî hindir wê gotinê de jî gereke pozîtîv negatîv hebe, nêr mê hebe. Yanî nabe dirêj be, gereke kin be her di ewane wekî newat, wekî navika tişta digêne hev di mêr û jin ji paşê manakê de. Nabe dirêj be çê nabe. Na zimanê hind Ewropî dibêjin zimanê hind Ewropî. Êca çawa ev zimana ew kirine? Perçokî xwe di Kurdî de ye, perçokî xwe di Almanî de ye, perçokî xwe di Rûsî de ye, perço Êca ziman zor ça dikin? Hergî perçekî wê şopeka wê zimanekî didîn derin pê ve dixînin. Êca gotin dirêj dibe wa dibe devê mirova dernakeve gotine. Mirova dernakeve gotine. Gerek di perçe bin gotin. Ji di perçe yek wekî pozîtîv negatîv manakê dide. Nêrmê manakê dide. Mamosta yanî em ser mesela meselê Kurdê Sûriyeyê bêjin em evî çax hevxwestina va û ew ku em bîne roja îro. Tu bi xwe divînî Ewropayê dimînî çaxê em bere bere dihelin yanî ev êzî tê bere bere dihelin. Yanî çima nema jiyan bi corekî hatiye guhastinê zeman tiştekî din ne yanî cahalê me pêş dikevin gelek pêş dikevin yanî hev re dixwînin yan 24 saeta tevî dinê ne. Û hezkirin heye, dilketin heye yanî ev tişt heye û miletê din dixwazin. Yanî ça te hêja te çawa got hele rind e bira êzdî êzdî be esa bixwaze yanî neko bin eret. Na ev rewşa çi niha yanî Kurdistanê de yanî ziyareta me de cî girtiye. Tu bi rast e ez û te em nikarin van tişta û ne jî karê me ye em nikarin van tişta biguhêzin lê bi fikra te gerekê reformek gerekê tiştek bê kirin çaxê aysa ev miletekî kevnar û ev bawerîke kevnar û ew neyê inda kirinê û bê parastin û bê xweykirin yanî fikra te dereqa vî tiştî çi ye? Erê. Gava tiştekî tu li ser de gereke hebe. Eger tune be tu ji xwe re xewna dibînî, pêşniyara dikî, der dikî. Di meydanê de tişt tune yî. Gerek e Kurd azad bin, Kurdistan serbixwe be. Îca wekî çû karekî bi rêk û pêk me re bibe, korekî çêke, ava bike, der bike, ser filan mijarê em rawestin, em ê biryarê bistînin, ser filan mijarê em rawestin, em ê biryarê bistînin. Ew di meydanê de tune yî. Yani em reform çi çêkin? Tu nikanî. Yani berpirs tune, xwedawend tune, dewlet tune, tu xwe pê ve girêdî der bikî. Mixabin herekî bibine biryar no taybet kesatî mola ve girêdayîne bi kesa ve girêdayîne lê tu nikanî ji ber ku Kurd ne azad in Kurd ne azad in û ji ber ku Kurdistan tune yî tu nikanî tu karî bikî. Her kes ta li xwe re bêguman mixabinî ye helbet ne tiştekî baş e lê hev heye. Ez ji te re bêm em ser êzdiya bila êzdî wa bikin û êzdî wa bikin û serokê Şengalê ya bigirin ya berdin ew ne gotinê ew in nexweş in gotinê siyasî ne em ê hevdi bêşînin. Gereke berpirsên siyasî ê ku dar destî wan de ê ku dikarin tişkê bilivin ewane bi tiştê wana mijûl bibin û kamê çawa bikin, kamê çawa nekin. Ji paşê ji wan tê xwestin rêbera, zanaya, şareza, kesên şareza, kesên pispor di filan mijarê de, di filan mijarê de wî niwerin pê deng ka em çi karin bikin, çi karin nekin. Yani her kes talê xwe re nikare tu karî bike. Nabe yani ez zarim nêrîna xwe ser tiştekî bidim nêrînê min anegorî min û lêkolîna min û pêşketina min û dîroka min e. Lê tiştekî isa hebye yanî gelek cara tê gotin min gelek cara jî bîstiye dibêjin berê yanî berî şî xwedî yanî ela hê ev dîroka me de digo berê eva ev tengaya tengaya dînê me tune bîye esa hev re digo yanî helay berfire bîye. Yanî hev xwestine jî wira gelek gelek miletê mane hev kine digo berê Dînê me, na dînê me, me hebûn, mirov, civat, miletên din jî giştik li ser girêkê ne. Girêk ya me girêk e, ew girêke me pê girtiye, ew kiriye. Ya parastiye derkiriye, ya wê girêkî işte miletê Kurd sax be, sax bimîne heta roja îro. Şêxadî kesek ji we kesa ye, pîrozmend e, tişmiştê kevin, qewl bewlê kevin hatine parastin. Hinê wan dibe Misliman bû, şêxekî Misliman bû ger çi be, lê heta roja îro Kurd Misliman bûne lê Kurdîtiya xwe parastine. Êzdîtiya xwe, êzdîtî yê rehê Kurdîtiyê ye. Yani ferhenga Kurdîtiyê, mejiyê Kurdîtiyê, ew ê ku xwe Misliman dibîne rûya berda tişek din e. Lê ew Kurdê Kurdparêz e, Kurdistanparêz e, dilê wan, mejiyê wan, ferhenga wan ê êzdîtiyê ye. Ca ew tiştê wiha tu bê berê berê Şêxadî milet giwa bûn ev bar nakim. Êzdî berê eşîr hebûn. Ji eşîra didane hevdi di nav ji sifir de gereke dest pê bikî. Mal, pismam, pisê pismam û paşê derkevî heta eşîrê. Eşîr xwe diparêze. Paşê eşîr dikare bi eşîrek xwe dire zewicê dîne, bi hev bidin guhartin, filan bikin, filan bikin. Lê ew ê çîrok tim girêk bûye. Çîrok eger ne girêk bû, me roavayî wekî me ne. Xelkê roava ku hatinî cem me nedibûn Somerî û Babilî û Aşûrî bi zimanê bi zimanê Samî. Wê bûne bi zimanê Arî. Yani bi Kurdî, bi Farisî, bi Zazakî, bi Kurmancî, bi Soranî wê bibin xelkê Rohilat. No çûn bi zoravê de ew kir. Çikî me ew girêke tim parastî me me nedê. Heta roja îro min ji te re got cîranê me tatin em qîza ji wan nabin. Qîza ji wan nabin. Yani çîroka girêkê berî Şîxadî jî ew girêke hebî piştî Şîxadî jî heta roja îro jî ew girêke heye. He. Yani eva mejî me de neke ku em bixwazin nexwazin jî ev tişt helbet çi dibe mejî me de ne ev girêka me ye yani em ev girêka xwe bernadin. Yani keko yani ev hevpivîna me isa xweş e wele ez naxwazim wa berindim jî yani dî saet nîveke em diaxivin yani lê ez dîsa dixwazim bi dawî keko eger berhem tune nin berhemê pirs tune nin yani hele pirs hergê tune nin ez dixwazim tu dawî niha vê temaşevanê me re wan cihalê me re wan xelqê Ev pirsa bî ev pirsa nû nîne. Ev yanî canê me yê Ewropayê re ke ku bi ne ku tenê ez naxwazim yanî dereqa êzdîtî ay dereqa em ça dikarin bi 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 pêşketin, bi xwendin, bi lêkolîn, bi wek vê zarê xurca çaxê îro bûne yanî bûne xwendkarê Sorbonê û û derketin zenyarê wek weke ku ay ça bikin ev silsilata me ye nifşê me ye nû çi bikin çaxê bi va tu zanî bi kirinê wek wek kirinê û yan nivîsare ev ke esa miletê naskirinê esa miletê xwe kirin ça hêja Serena Celal nivîsîbû gerekê Gerekê bê nivîsarê û bê gotin her tişt. Ne ku Dibêje Şêxodî Ereb e, Şêxodî ne Ereb e. Ne Ereb e. A dibêje Ê ku zimanê Erebî gramer jê çêkirî Kurd e, ê ku ji Tirkan re tiştin çêkirî Kurd e, ê ku ji deran re çêkirî Kurd e. Şêxodî ne Ereb e. Gotina adî ji gotina edem hatiye. Yani gotina feqîr. Edem yani ne tişt. Çima ne tişt? Çîkî Xwedawend mezin e, roj mezin e, ez jî layê xwe me, berê xwe me, ez xwe ne tişt dibînim. Îca pir zanayên me ku bûnî misliman di klasîkên ereba de gotine edî bi kar anîne. Edî. Edî. Yani ferhenga me berdewam kirine. Edî yani kesê ku ne tişt beramberî xwedawend xwe biçûkê ew dîne. Li cem me feqîr li Kurdaxê dibêjin feqîr. Feqîr yani êzdî. Feqîr. Feqîr. Ji xwe dîna erebî ye. Hekarî. Erebî. Hekarî, ji hekarî be dibêjin erê lê êdî me êdî. Aysa keko yanî tê çi bêjî nifşê me nûra yanî ez dixwazim dibêjim zanim çaxê malbata we hemî bi karê kurdewariyê de mijûl dibe. Ez dîsa carekî ji we pîroz jî dikim lavê we lavê we kurê we yanî xwendina xwe ya bilind tam kir. Ez bawer im wê ev jî wek bavê xwe wan pirsê Kurd û Kurdistanê we wê mijûl be. Helbet yanî xêra wî tim vê hebe bona milet. Ez evî dixwazim û bi vê mesela û hema lavê xwe tu çi dikarî cihanê me re bêjî. Ji Apo re. Apo re bi mesela yanî wek lavê te ça pêş de ça xwendina xwe bilind kir. Ev jî zarok bû hate Fransayê ke ku li vir mezin bûye lê ev hezkirina wî maye yanî ez evî dixwazim bêjim ber bi xwendinê ber bi milet yanî Di nifşê me yê nû re çi dikarî yanî bêjî? Di nifşê me yê nû gerek e wekî gotî Kurd perwer bin, Kurdistan perwer bin, îco ferhenga xwe resen, wekî çû Kek Mesûd gotî Êzdîtî ferhenga resen e, wekî çû Qadî Mihemed pirtûka Heciyê Cindî rakirî gotî Qur'ana Kurda ev e, îco gerek e Kurdê me erê ye, gerek e Kurdê me eva ew ji min got zavê wî mêrê Ferîdê. Ferîcê, Ferîdê. Frîcê. E Ferîcê. Navê xwe çi bişe min bîr kirin nav ji bîra min çi. Mêrê Ferîcê çi bû navê xwe? Zavê Hecê Cindî. Ev kê bîra min çû. Erê dixwazim bêm Kurdê me gerek e ev bere bin. Ev bere wê bikar be. Ferîkê Yusuf, Ferîkê Yusuf erê. Na na bîra min çû. Neyse. Ev ê doktor, doktorê ev ê Amerîkayê çaxê. Erê doktor bû tabii lê. Hemî doktor bûn keko hemî savê. Dîroknas bû dîroknas. Zavê Hecê Cindî. Hecê Cindî. Xwe. Husnê Reşîd bû, Fêdîkê Yusuf bû, yanî kê bû? Şekroyê Xudo. Şekroyê Xudo. Şekroyê akademîk. Şekroyê Xudo. Erê. Ew şor wî bû. Yanê bi kurtî gereke berên me wekî me bin, wekî çito em wekî Berzanî Qodî Mihemed wan me ew rêça ajot wekî Seyid Riza, Şêx Seîd û êdin. Wiha miletî yanê rihê miletî, rihê kurdîtiyê wê berdewam be, wê bi kêrî xwe bên, wê bi kêrî êdinê jî bên. Ew ku bi kêrî xwe netê, bi kêrî êdinê jî netê. Yani kesê ku Kurd be bi kêrî xwe were, bi kêrî miletê din jî were. Kesê ku xwe Êzdî dibîne bi kêrî dînê xwe were, bi kêrî dinê jî were. Îca nabe tu xwe bê ew bikî, bê nasnametî bikî, bê hewiya te, bê tiştê te. Gerek e tu zanibî tu kî, tu ne kî, tu rewşa rohilat tu çi deraqî de, di rewşa rojava tu çi deraqî de. Yani ev hemû giştek barê te ne, tu bidî ser milê xwe û berdewam bikî. Spas gelek ku yanî ez dixwazim çaxê ev girêka nav me de heye ev girêk çaxê yanî ev serê me de ev çaxê em evî inda nekin. Belê bêguman em ji wî hêvî dikin. Weke em evî tiştî inda nekin. Û ez rastî jî gelek kêfxweş bûm îro hûn bûn bernama min. Şopandin başka ye lê çaxê isa jî yanî bi zindî merî ev re û gelek pirsê me carna ez dixwînim dibêjim pisa ez gerekê binivîsim eva çi ye carna fehm jî nakim yanî ev tişt ev gotin ça ne erê yanî gelek gelek spas gelek cana ez razî me erê gelek spas helbet em ê dîsa carekî jî rastî hev dibin vara serkeftinê dixwazim min dîsa ev karê hûn dikin Bira karekî serkevtî ye û sihet qewatê dixwazim û û dixwazim wekî ev tişt her tişt bêne bê nivîsar bibe pirtûk keko her yek nivîsî bû digo rastî me nexwend derbas bû çû nivîsî bû digo pirtûk hene em dikarin yanî bixwînin yanî kî derê. dikarin bibînin. Lê heta xwendinê temaşevanê rêzdar hûn dikarin bibine endamê malpera Osman Sebrî. Osman Sebrî Apo yanî dikarin malperê hûn bişopînin û dîsa gelek gelek tiştê hevaskar û gelek zane têr û tijî hûn dikarin li vir bibînin. Spas dîsa gelekî slavên min xwişka Zînê û malbetê re jî heye û temaşevanê me re jî gelek spas çaxê haqa wa saet nîvek zêdetir e tevî me bûne tevî me bûne gudariya me kirine gelek spas heta yekşema din heta yekşema din wara saxî û silametê dixwazim xatirê wan. Tu saxî xwişka Leylî pir spas silav û rêz û hemiyan re. Ser spas gelek hevaskar.